Pitir ji salekê ye. Bajarê Şingalê hejmareka gunda ji destên terorîstiyên DAIŞ hatine rêzgarkirin. Her çend ev bajêre ji aliyê avedaniyê ve hatiye wêrankirin û jiyar di vî bajarê xerabe de mehal e. Lê herdem xewna hewlatiyên evê bajêrê ew bûye ku carekê ev bajêre bête rêzgarkirin da ku dubare vegerine ser mal û halên xwe. Lê wek akinciyên ewî bajêrê gundê derdorê wên diyar dikin ku ta niha ev bajêre nehatiye avedankirin û projên xizmetguzariyê negehişte wî bajêrê. Herwesa bi timamî jî ji çekdarên terorîstiyên DAIŞ nehatiye rêzgarkirin lewra neşên qesta cihên xwe. Ez gelek cara min seredana Şingalê kiriye min bi çavê xwe dîtiye. Yanî ez min bi çavê xwe dît top dadin li rexa me diketin. Aîlet li Şingalê de hinek mal wê heyîn û ew mal jî revîn. Revîn ji ber topa nikarîn karê xwe bi dirist bînin, şixulê xwe bin ne xedemateke, ne kehrebe, ne av e, ne eman e. Kes bi vî şixulî naçe Şingalê. Niha gelek menteqe di me sê çar yanî ji me te çar komelgeh di me wê li destê DAIŞ de ne yanî taybetî ya me jî noka bêjin qibletî Şingalê hemî wê li destê DAIŞ de wan mayî xelkê çilo çet deverê dixwe. Noka heman bêjin behsî xeberê noka Şingal. Şingal Şingaleke wêran e. Ne îmarek heye hero hero bi sedê topa gup wê lê kevin pêşmerge wê li wêrê yanî dewrek tiştek ewek nîne emanek nîne xelk dê çawa te ciyê xwe. Herwesa awarekê dî jî diyar diketin ku wan tirs wê êkê heye ku piştî DAIŞ'ê hevrikiyên layenên siyasî ku bûye eger ku xelk dubare nezivirîte ser mal û halên xwe. Ev siraat, ev weka yekî gotî Şingal ev firotiye. Şingal firotîne. Ez nabînim niha Şingal bûye deh perçe. Ne perçeyek û du ne. Li destê PKK de, li destê Yeketî de, li destê Partî de, li destê Goran de niza destê kê hima haç hizba hat hinekî xwe jî diba. Vêca xelkê çekê derê. Ew Şingal ke mesalehê di wan tîne van neçûna Şingal xelk net parastin jî. Hevrikiyên di navbera zorbeya hêza li Şingalê bûye cihê dilgiraniya zorbeya awaran. Wek awaran dayne diyarkirin ku bi tenê em di xem û xeyalên wan hewlatiyan de ne yên ku ta niha bêserûşîn in û di destên teroristên DAIŞ de ne û layenên siyasî li cihê wê yekê hevkar bin ji bo dubare bêserûşînbûyên wan a vegerine ve û avadankirina bajêrê Şingalê dest pê bikin, xelkê Şingalê kirîne pirek ji bo gehandina armancên xwe.